Xweza her tiştî bi hêsanî nade me. Piraniyê tiştan divê ku tu ji bo wê têkoşîn bike, şer bike, ber xwe bide. Erê, heva zagonê xweza ye, xweza wisa ye. Yanê ez nemûnakê bidim. Wî mirovî ku cixra vedixe lê hev tişta ji bo her tiştî ye, ne ji bo tenê rizgarkirinê welata ye, heta ku ji bo ku demê ku mirov kuwêkê ji adetekê, ji tebiatekê jî xwe jê biqetîne an xwe jê veke, dîsa divê ku ji bo wê yekê ber xwe bide, têkoşîn bike, şer bike. Wek wî mirovî ku cixra vedixe û dixwaze xwe ji cixra vebike, jê xelas bibe. Tê sekê çend katijmêr, du roj, sê roj ê bi min berda. Roja dudiyê, roja sisiyê derdekê derkeve pîşê, ê jin do hêrs bibe, xêle bibe, ê ji nû ve bi hêsanî ê vegerê tebietê xwe ê kevin. Lê wê çixnê ji te tê xwestin bi gotinê xwe tu şer bike. Wê çixnê ji te tê xwestin tu bi gotinê xwe şer bike. Yanê cixre fêdê nade min, min zengî nake û şahiyê jî nade min û derdê min jî çare nake. Hane tu kê bi gotinê xwe şer bike. Îcar cixre ji min re negerek e. Ji ber wê yekê her tişt têkoşîn gerekê xwe ye. Tu kê jê re şer bike. Tu şer neke tu nikanê bi ser kevê. Di yolî tebieta de jî û di yolî rizgarkirina erd jî. Îcar him ji bo ku tu xwe ji tebietekê xelas bike, divê ku tu bi gotinê xwe şer bike, têkoşîn bike, ber xwe bide bi hêrs. Bi hêrsikê li hemberê bisekine. Eger tu bi hêrs li hemberê nesekine, tu nikonê xwe jê veke, tu nikonê xwe jê xelos ke. Ji ber wê yekê ji rûyên dijminê xwe netirsin. Li hemberê bisekinin û şerî wan bikin. Tu şer neke, tu nikonê bi ser kevê.